Serê sibeha îro 12 pêşmergeyên din yên bajarê Kobanê bi çek û zexîreyên xwe yên giran ve li Bakurê Kurdistanê vegeriyan Başûrê Kurdistanê û niha ew di rê de ne ji bo ku bigihine bajarê Hewlêrê. Vê yekê karwanê wan pêşmergan yê çarem temam dibe ku du beşa here mezin ya wan bi rêya Balafirxana Nêvdewletî ya Hewlêrê vegeriyan. Ew pêşmerge ku çekên giran yên pêşmergeyên din pê re bûne bi rêya pejayî ve vegerandin Başûrê Kurdistanê biryar e çend saetên dahatî bigihejin Hewlêrê. 112 pêşmerge ku duh vegeriyan Başûrê Kurdistanê piştî ku weke karwanê çareyê hêzên pêşmergeyan çûbûne Kobanî ji bo alîkariya şervanên YPG'ê Bi gorî gotina Wezareta Pêşmerge bi sedemê rêkeftina demkî ya çûna pêşmergeyan ji bo Kobanê dibe hemû ew çekên li gel pêşmergeyan şandina bajarê vegerêne Başûrê Kurdistanê. 548 pêşmerge bi çar karwanên alîkariyên şervanan vekirin ê rizgarkirina bajarê Kobanê gundewarên dora wê de. Keyfa we gelek hat û vê gavê jî elhamdulillah wacibê xwe me di mahîkîna Wezareta Pêşmergeyî û çu arîşe neman. Kobanê hemî hate rizgar kir tenê çend ma çend gundek man ew jî hewcenî yanî nêzîkê riq e hemî ca pêşmergeyî yanî pêşmergeyî gel hevpeymana Em şiyan yanî xerê kontrol kîn Kobanê belê. بە خێراتی قەناتی ڕووداو دەکەین کە لە کاتی هاتنەوەماندا خەرکی کۆبانێ پێشوازی لێکردین هەمووی هەمووی بە گریانەوە زۆر زۆر پێیان ناخۆش بوو کە پێشمەرگە گەڕانەوە سپاسی پێشمەرگەشیان کرد بۆ ئازادکردنی کۆبانێ و ئەمە بەسەر ئەمری جەنابی سەر.